هجمارek sivîl ji ber baraneke bihêz li kampa Mebruka ya derbideran li Rojavayê bajarê Serêkaniyê li parêzgeha Hesekê pênşemba borî jiyana xwe ji dest dan ku piştre neşteciyên wê kampê bi xwepêşandanekê dijî rêveberiya wê kampê rabûn ku wê rêveberiyê ji aliyê xwe de nûçeya jiyan ji destdana wan derbideran û li derxistina xwepêşandanê red kir. Her di vê derbarê de ji dereke pizîşkî ji hin alavên ragihandinê re eşkere kiribû ku jinekê û sê zarokên xwe li kampa Mebruka jiyana xwe ji dest dan ji ber wê barana bihêz ku wî jê derî ew nûçe ji Komela Elbir ya xêrxwazî ya ser rejima Esed ve û rêxistina pizîşk li seranserî cîhanê MDM yên li wê kampê kar dikin wergirtibûn. Heman jêderî sedemên jiyan ji destdana wan derbideran li paşguhkirina pizîşkî û lawaziya xizmetguzariyan ji ber nebûna çavdêriyê li ser karê her du rêxistinên li wê kampê kar dikin, di çarçoveya hevbeşiyê li gel netewên yekgirtî ji ber ku rejima Esed rê nade netewên yekgirtî ku karê xwe li kampa bike bi temamî eger ne di riya rêxistinên moletpêdayî li Şama paytext be. Heman jêderî amaje kir ku karê wan her du rêxistinan tenê çend demjimêrin di rojê de li gel nebûna hebûnekê ji rêxistina heyvasor ya Kurdî ya bi ser PYD ve herwiha nebûna çavdêriya rêveberiya Xweser ya PYD ya Ferskirî. Tora Furatpost ji aliyê xwe de ragihand ku xwepêşandanek ji aliyê derbiderên wê kampê hatiye lidarxistin û tê de daxwaz ji netewên yekgirtî kirin ku destêwerdaneke bi lez bike herwiha wekû nerazîbûn li ser nebaşiya xizmetguzariyên ku li wê kampê tên pêşkêşkirin. Koçekdarên PYD bi gullebaranê rûbirûyî wê xwepêşandanê hatin. Hêjayî gotine ye ku kampên dibin kontrola rêveberiya Ferskirî ya PYD de li Hesekê û Reqayê û Dêrazorê di astakî paşketî de ne ji aliyê xizmetguzarî ve serbarî nebûna amadekariyên rûbirûbûna baranê di werzê zivistanê de serbarî ferskirina rêveberiya kampê ji bacan re li ser derbiderên ku hewl didin ji wê kampê derkevin. Şêrînkîlo Ark